Heval û hogirên hêja û guhdarên delal û hêja em ê dest bi wanak nû bikin di lêkeran de û demên lêkera. Demên lêkera me got lêkerên sereke û demên lêkerên sereke di kurdî de sisê ne. Lêkera borî yan a çêbûyî û çûyê dema wê çûyê, lêkera dema amade a diyar anha em tê de dijîn, ev jêr dibêjin dema niha û dema gobê yan dema gihîn pêşerojê wê bê yan paşerojê wê bê, jêr tê gotin dema mandê ya dema ayendiyê. Ayendiyê. Fe em ê dest bi dema borî bikin û beşên û şaxên dema borî bidin xuyakirin. Berî ku em dest bi dema bikin, li min biguherînin ku xwe kar bikin. Berî ku em dest bi dema bikin, divê em nas bikin rayeka dema borî çilo dertê û çi yê rayeka dema borî. Ev rayek navê wê ji gotina ra hatiye stendin. Ra yanî kok, qurm, esas. Çêlî karekî go berê niha hatiye kirin. Yanî wextê ez dibê rayeka dema borî ez çêlî karekî gi berî anha hatiye kirin û bûye yan jî bûye û hîn dibe. Demên borî, çend demê me yî borî di zimanê me yî kurdî de hene yan di kurmancî de hene. Bi rastî her lêkolînekî kurd li gorî xwe nav li van dema kiriye. Em ê bi sivikî û hesanî pêkhatiyên dema borî bînin dest û zanîn ew jî ev in. Demê buhurî çend in? Ev in şeş dem in. Ê ge em bên bînin zanîn. Dema boriya têdeyî yanî ev dema têdeyî ev dema em tê di me jiyan kir. Me tê di jiyan kirî, di jiyana me de tê de, tê de, dema ge em tê de, dema boriya têdeyî. Mamostayê yan seydayê Reşîdê Kurd kiriye nêzibihêrk, dema nêzibihêrk. Doktor Elî Ebdo gotiye dema boriya borî. Fe her kesekî li gor xwe nav kiriye. Em ê bên dema didwa dema boriya dûdar. Dema boriya dûdar ew dema gi berî niha çêbûye û berdewam e heta niha. Berdewam e bi me re heta vê roja em tê dijîn. Dema boriya berdest. Dema boriya berdest. Berdest tê bi wateya alîkar, filankes berdestê wî yê, filankes alîkariyê pêr dike di kar de. Fe berdest yanî lêkera alîkar. Dema boriya berdest. Yanî bi wata xwe ya erebî dibê el-ef'al el-fi'l el-musaid. Ya din dema boriya berdestî domdar. Yanî bûyê evaya ev kirin ev kar bûyê û berdewam e, berdewam e. Ya pênca berdestî bilanî. Hineka gotiyê lavêj, hinka gotiyê. Xwezyanî hinka goyî xwestekî gotiye, yanî tiştê ge em bixwazin bi awayî bilanî yanî erênî, îcabî. 5. Dema bûriya hekînî. Hekînî hek hekînî bi şert û mercî yanî wek ge em dibê el-cumle el-şertiye bi erebî hevoka hekînî hevoka mercî ye, lêkera mercî ye. Teşeya yekê em ê bidin xuyakirin. Ev dem hemû li ser rayeka lêkera borî tên kesandin û kişandin. Derxistina vê rayekê ji raderê tê derxistin. Bi tevahî wiha pêk tê. Yan bi avêtina paşgira yan paşinga raderê lêker dimîne ra. Yan rayek hin dibêjin hin dibê rawa. Rayek yan rawa. Ka dema borî. Rayeka dema borî. Berî ku mînakin bi ge ez bidim û lêkolînê bikin divê ku em bizanin ku cînavkin xurû û ê tewandî çi ne. Cînavkin kesane ê xurû û ê tewandî çi ne da li gor wana em kişandinên xwe bikin. Di kurdî de li vê dirê biguherînin kêmanî me xistiye, min tîpek ji bîra kiriye. Di ha na biguherînin. Cînavk û di ku de bi kar tên. Evaya wek rêzikekê eva şîn me nivîsandî, wek rêzikekê yan tekezekê yan saziyekê em ê bixwînin wilo yê rêzika wê wilo yê. Lêkerên xurû di hemû deman de bi lêkerên ne gerguhêz de bi kar tên belê lêkerên gerguhêz di dema niha û dema bê de jî bi kar tê. Bi cînavkên xurû. Yanî cînavkê xurû di demê niha û dema bê de cînavkê xurû em bi kar tînin. Di hemî awayî de. Di dema borî de cînavkên xurû li cem lêkerên negerguhêz ê negerguhêz em bi kar tînin. Belê lêkerên gerguhêz di dema niha û dema bê cînavkên xurû em bi kar tînin. Bi kar tînin. Hew tenê di dema borî de awartak heye dema borî bi lêkerên gerguhêz re cînavkên tewandî bi kar tên. Da em zanibin cînavkên tewandî kîjan in û cînavkên xurû kîjan in, em ê mînak nabînin. Cînavk me got cînavkê kesane me got sisê ne. Kesê yekem e, kesê duyem e, kesê siyem e. Kesê yekem ê xurû hene, cînavkên xurû hene û cînavkên tewandî hene. Cînavkê xurû kesê yekem, kesê yekem ez. Kesê duyem tu, kesê siyem ew. Ê yekjimar. Em ê bên ê pirjimar. Kesê yekem em, em. Kesê duyem hûn, kesê siyem ew. Em ê bên cînavkên tewandî. Cînavkên tewandî ê yekjimar kesê yekem min, kesê duyem te, kesê siyem wî û wê. Ê gelejimar yanî pir yan pirjimar cînavkên tewandî em dibin me, hûn dibi we û ew dibin wan. Wan got. Em çawa li vir me cînavk dan naskirin ê tewandî û ê xirû me ji hev cude kirin, me dan naskirin ê tewandî ê xirû, kesê yekem ê duyem û ê siyem di her du beşa, beşa yekjimar û beşa pirjimar yan gelejimar de em Çawa rayeka dema borî ji raderê radera lêkerê derxînin, em ê bi avêtina paşingê yan pêşgir hin jêr dibêjin ji paşinga raderê bi avêtina wê tê derxistin. Em ê mînak nabînin. Bê çilo em ê derxin. Rader hatine. Rader hatine. Rader yanî navê lêkerî. Hatin, hatin lêker e. Lêker e hatin. Navê wêna bi tîpa girdek tê destpê dibe û dibe hatin. Bû navê li vir. Li vir navê, li vir lêker e. Rader, hatin, paşinga hatinê ê in e. In ne, hatin. Wextê gimra hişt ê in mij hatinê avêt ma rayeka borî hat. Rayeka borî a lêkera borî, lêkera borî ma hat. Lêkera borî hat. Bi tîpa biçûk lêker tê nivîsandin, nav bi tîpa girdek tê nivîsandin. Hûrdek, girdek. Ez ê bêm raderek dir. Çûn ji çûyînê. Çûn ji çûyînê. Li vê dirê di tîpin dengdar bi dû hev ditê, tîpa û xurtir e, fe li vê dirê ev dibi çûn, î in têrahiştin dibi çûn. Dimîni çûn. Wextê gi ez paşinga wêna in rahêjmê di, Mirahişt paşingawê in mirahiştiyê di nayî mirahiştiyê di ma çû. Li vê dirê rayeka ra lêkera borî çûyî. Lêkera borî çûyî. Her du bes li vir bi tîpa biçûk hatî nivîsandin, li vê dirê bi tîpa mezin hatî nivîsandin. Li vir nav e, li vir lêker e. Dema borî. Kirin. Kirin û kirîn. Kirin ê in e paşingawê. Kirîn î in e a dirêjayî a deng dirêj î î in. Em ê rahêjin in û rahêjin î in. Dibe kir û kirî. Kir û kirî. Kir û kirî lêker e. Li vê dirê me sûdek ji vir ki me fêm kir xweşik Me fêm kir em ê çilo rayekê ji raderê derxin û çi ferq û çi cidwebûn di orta raderê de û lêkerê de yî di dema borî de. Em ê vegerin lêkerên gerguhêz. û ne gerguhêz bi cînavkan re di dema borî de. Ê ne gerguhêz yanî el ne gerguhêz el fi'l el lazim bi wata xwe yê erebî û gerguhêz bi wata xwe yê erebî el fi'l el muteaddî. الفعل اللازم هو الذي يلزم فاعله، والفعل المتعدي هو الذي يلزم يحتاج إلى مفعول به. Li vê derê em ê vegerin gerguhêz û negerguhêz û rader û di di awaya di yan di di raya di yekemîn ya xurû, lêkera xurû yan radera xurû û lêkera pêkhatî. Pêkhatî me got pirtikek dikeve pêşiya pirtikek yan qertafek ji qertafên pirtikên pêşgir dikeve pêşiya lêkerê de û wateyek nû didiyê de û lêkerek nû jê çêdibe. Em ê bên rader ketin, ji ketinê, em ê mînakê ji ketinê û mînakê me tev wilo ne, yanî ser vê rêzikê, ser vê sazkirinê mînak tev derbas dibin ê gerguhêz û negerguhêz. Xirû ketin. Nexirû raketin. Tîpa ra ket pêşiya ketinê bû raketin. Li vê dirê ketin, ez ketim erdê, raketin ez di xew re çûm, razam. Em ê bên ê yekjimar. Yekjimar li vir çi stand? Cînavka ez stand û tu stand û ew stand û em stand û hûn stand û ew stand. Cînavkên kesane ê xirû standin. Ê pêkhatê jî cînavkên kesane ê xirû standin. Em ê bixwînin. Ez ketim. Li vê dirê ket, rader ketine, rayek em ê rahêjin ê ên û paşinga cînavka kesane a yekem ez zim im ê im dikeviyê, ya duyem tu yî î dikeviyê, ya siyem ew we a dikeviyê pişt rayekê, ya pirjimar ev hersê ê yekjimar bûn, ya pirjimar em ketin, hûn ketin, ew ketin. Ê pirjimar her tim û berdewam ê in distîne, in ne distîne. Di dema borî de ê siyem, cînavka siyem, kesê siyem a distîne, di dema borî de ev a bi kar nayê têhlanîn ew ket. Ê yekjimar, ew ket a têhlanîn a nayê nivîsandin. Em ê bên raketin. Ez raketim. Tu raketî. Ew raket. Em nabê rakete a têhlanîn ji rêzikên naskirî a têhlanîn dimîne raket bi tena xwe bê tiştek. Tazî. Em ê bên ê pirjimar em raketin, hûn raketin, ew raketin. Ez dinerim ê pirjimar timî ê in bi dawiya xwe dibe. Em ê bên ê gerguhêz. Ê gerguhêz li vê dirê me cînavkin xirû birin, li vê dirê cînavkin tewandî tê dîtin. Çênabe ez bêjim ez nexwar şaş e. Ez dibê min xwar. Min xwar. Min nan xwar. Te nan xwar. Wî nan xwar ji nêrza ji nêrzare û wê nan xwar ji mêzare. Me nan xwar. We nan xwar. Wan nan xwar. Li vê dirê ev cînavkên tewandî kirdene û nan birasere nan birasere û xwar lêker e. Ez ê bêm ya pêkhatî. Ev lêkera xurû bû, a gerguhêz xurû bû, a gerguhêz ne xurû, me ji xwarinê vexwarin. Qertafa ve me pê vekir bû vexwarin, wate tev hat guhertin. Xwarin tişt û vexwarin tiştê rih ne. Tiştê hişk, tiştê tê xwarin bi tevahî û tiştê rihn vexwarin e. Jêr tê gotin. Min av vexwar, vexwar. Te av vexwar. Wî av vexwar, wê av vexwar, me av vexwar, wa av vexwar, wan av vexwar. Ev bi erênî tev mînak me anî. Ana em ê çilo vê vê van mînakên erênî biguherin nayînî. Nayînî bi na tê avakirin. Na dikeve pêşiya lêkerê de. Li vê dirê ez neketim. Ne. Ez neketim. Tu neketî. Ew neket. Em neketin. Hûn neketin. Ew neketin. Ez ê bêm a pêkhatî. A pêkhatî ez raneketim. Qertafa Pêrkît, pêrkîta pêşiya lêkerê a ra ne dikeve neqeba wê û neqeba lêkerê, rayekê, dikeve navbera pêşgir yan pêrkît û rayekê. Ez raneketim. Tu raneketî. Ew raneket. Em raneketin. Hûn raneketin. Ew raneketin. Em ê bên ya gerguhêz. Min nan nexwar. Te nan nexwar. Wî nan nexwar. Wê nan nexwar. Me nan nexwar. We nan nexwar. Wan nan nexwar. Ez dinerim xwar lêker, lêkera xurû wek xwe dimîne. Ev pênûs nema dinivîsîne, em ê rahêjin yek kesk yan şîn. Ev tev lêker wek xwe dimîne. Çi hatî tewandin? Çi cînavkên kesane ê hatine tewandin? Min, te, wî, wê, me, wê, wa, wan ev hatine tewandin di dema borî de. Ez ê bêm nayîna nayîna. A pêkhatî. Min av ve nexwar. Te av ve nexwar. Wî av ve nexwar. Wê av ve nexwar. Me av ve nexwar. We av ve nexwar, wan av ve nexwar. Li vê dirê nayînî ne. Devokî hinek hene dibêjin min av nevexwar. Li vê dirê em nabê şaş bes devokî a rastir ve nexwar. Ew gotin jî rast e, min nevexwar, min av nevexwar, wî av nevexwar, wê av nevexwar, me av nevexwar, belê a rasttir ve nexwar. Qertafa pêrkîta pêrkîta lêkerê pêrkîta lêkerê pêş ditê nedikeve navbera wê û lêkerê de. Lêkera boriya têdeyî. Me got şeş lêker bûn, lêkera boriya têdeyî, lêkera boriya dûdar, lêkera boriya berdest, lêkera boriya berdestî berdewam, lêkera boriya bilanî, lêkera boriya hekînî. Şeş lêkerên şeş demên me yî bihûrî di kurdî de hene. Em ê bên lêkera boriya têdeyî. Ev dem dide xuyanî go dem dema em tê de bûyer yan rûdaw pêkhatiye yanî qewimiyê yan jî kirin berî Kindemekê yan doh Kindemek yan doh yan pêr yan pitir pêr yan par yan berî çend sala pêk hatiye hatiye kirin û derbas bûye. Dema boriya têdeyî li gorî vê rêzikê Rêz vê rêgezê yan vê rêzikê yan bên sazkirinê tê sazkirin. Rayek me nas kir bê çilo em ê rayekê ji raderê derxin, rayek û bi ser ve paşinga kesane. Paşingên kesane me got ev in paşingên kesane. M I A N N N N Ev paşingên kesan e. Rayeka dema bihûrî Rayeka dema bihûrî me got em ê paşinga raderê bavêjin dimîne dimîne rayek. Rayeka dema bihûrî û bi ser de paşinga kesane. Mînak, paşinga kesane a yekjimar, a yekjimar, ê im, kesê yekem, kesê duyem î yê, kesê siyem a yê, di dema borî de a bi kar nayê me got, wek xwe dimîne bê paşing. Û paşinga kesane ya gelicmêr kesê yekem ê ini, kesê duyem ê ini, kesê siyem ê ini gelekî sivik e û gelekî hesane ye. Em ê berdewam bin. Me ew jî nas kir. Em ê mînak nabînin. Yekijmar ji ketin. Ez ketim. Li vê dirê rayek ket, rayek e. Rayeke û ê êm paşinga kesaneyî, paşinga kesaneyî ê êm. Tu ketî, ket rayeke û î paşinga kesaneyî kesê duyem. Ew kete me got bi kar nayê, di kesê siyem di kesê yekem ê siyemîn bi kar nayê, ew ket. Hew tenê Rayek tenê tê nivîsandin. Em ê bên ê pirjimar yan gelejimar. Kesê yekem, em, ket, ket, rayeke ê ên paşingi ê kesê pirijimar e. Her sê jî paşingê wa wek hev in ê kesane ê yekem û duyem û siyem. Em ketin, hûn ketin, ew ketin. Paşingeya wê ê in e. Reşîdê Kurd navê vê demê kiriye Nîz Buhêr. Nîz Buhêr yanî dema nêzîk. Û Doktor Elî Ebdo gotiye gotiye dema boriya Navê wê kirî dema boriya borî. Dema boriya borî. Lê bi kurtî ev dem dema borî ya. Diyarê yan dema em tê de anha em tê de ne, em jiyana me tê derbas bûye bi jiyan bûn. Lewma dema têdeyî bi nav bû. Bi îngilîzî jêr tê gotin simple past tense. Simple past tense. Ji bo bêtir wata zelal bibe. Wek ku hat naskirin demên borî lêkerên gerguhêz, têper, têper û kerguhêz yek yanî di têgeh in, du wate hevwate ne, wek hev in yanî. Cînavkên kesandinê li gorî biraserê digirin. Yanî di dema bihûrî hew tenê ê gerguhêz, dema borî ê gerguhêz, lêkera gerguhêz cînavkê ê biraserê dibe. Yanî biraser li gor biraserê tên kişandin. Lêker li gor biraserê tê kişandin. Di demên borî de bi giştî rewşa lêkerên gerguhêz û negerguhêz ji hev cuda ne. Wek ku me dît. Di wan mînakat me dît, em ê mînakin din jî bînin ji bo bêtir zelal be. Lêkera negerguhêz em dinerin dimîne cînavkin kesane ê xirû dibe û kişandin li gor lêkerê. Ez ketim kî ket ez ketim. Kesê ki ketin kir ez im. Li vê dirê li gor lêkerê hat kişandin. Tu ketî, ew kete. Ket, me got ê sisiya bi kar nayê. Em ketin, hûn ketin, ew ketin. Ez dinivîsînim di kesê sisiya ê yekem ez a dinivîsînim ji bo jibîrkirin çênebe û tevlihevî çênebe. Ew ciyê wê a yê lê bi kar nayê di kesê siyem ê yekjimar de. Li vê dirê ê ne gerguhêz in. Em ê bên ê gerguhêz ev pêkhatî ye û ev xirû ye. Ket li vê dirê daket. Ket, ketin û da me da pêşiya wê, pêrkîta da me da pêşiya wê na bû daket. Daketin xeyrî ketinê yî. Li vê dirê ez daketim, tu daketî, ew daket, em daketin, hûn daketin, ew daketin. Em ê bên ya duyemîn ya gerguhêz. Ya gerguhêz em dibînin te ez xistim. Te ez xistim. Li vê dirê ê im xistim li gor ez hat, ne li gor te. Kî yê ê ez xistim? Te. Te kirdeyê, kirdeyê ez biraser e. Biraserê, ez biraserê ya pêşî kirdeyê ya duya biraserê ya siyem lêker e. Lêker li gor çi hat kişandin? Li gor biraserê hat kişandin. Ez im, ez im, tu yî, ew we, em min, hûn in, ew win. Te ez xistim, min tu xistî, te ew xist. Li vê dirê me got ê siya bi kar nayê, di dema borî de bi tevahî wan em xistin, me hûn xistin, me ew xistin. Li vê dirê ez dinirim kirde tewandî ye. Kirde tewandî ye. Kirde di gişî de bi tevahî tewandî. Lewma wextê ge ez bînim ser kesê yekem. Ge ez lêkerê biqulêpim ser kesê yekem, a gerguhêz ji a negerguhêz tê naskirin. Li vê dirê ez ketim, li vir min xist. Min xist. Çênabe ez bê ez xistim, min xist. Bi vî awayî agerguhêz û negerguhêz ji hev cude dibe û tê naskirin cudebûna wan e. Te ez da xistim. Mi kir li vê dirê pêkhatî pêrkî te da ket pêşiya xist. Lêkera xistin bû da xist. Rayeka wê xist. Me ra hişt ê in ji dawiya raderê bû xist. Te ez de xistim. Te ez de xistim. Te ez Te ez de xistim. Min tu de xistî. Te ew de xiste. A nayê bikaranîn me got. Dimîne te ew daxist. Wan em daxistin, wan em, me hûn daxistin, me ew daxistin. Ev erînî bû, em ê bikin nayînî û em meyzînin. Ez neketim. Ne dikeve pêşiya lêkerê. Tu neketî. Ew neketî. Em neketin. Hûn neketin. Ew neketin. Ez ê bêm a pêkhatî. Ez daneketim. Ji lewma em ev valabûn hişt. Da neketin. Da neket. Da neketî. Da neket. Da neketin. Da neketin. Da neketin. Em ê bên a gerguhêz. Te ez da nexistim. Te ew danexist. Danexistî. Te ew danex te ew Min tu danexistî. Te ew danexist. Wan em danexistin. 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 Li vê dirê bi dawî bû, em dinerin ev tewandinî, kirde wana tewandî, bira ser bira ser xirûyê li gor bira ser hat kişandin di dema borî de bi tevahî. Ev dem dema têdayî bû, me got dema têdayî kişandina wêna me da naskirin. Paşinga kesane dikeve pişt lêkerê de û hew bi lêk rayeka lêkerê de kes paşinga kesane dikeve pişt rayeka lêkerê de û dibe dema têdeyî. Dema vê ez ê dema gi Xwedê Teala bi mir hilanî ez ê dema dûdar û dema berdest. Beşa yekê, ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî bimînin bi xêr û xweşî û dema we xweş be.